Ev 60 sal em li vê derê. Em berê hatine Gohbel, ji Bazilê em hatine Gohbel, Gohbel hatine Zoravayê, Zoravayê hatine vir. Şixulê me felahî û şivanî pez û me çandin kir, me pez qeyd kir û elhamdulillah halê me xweş û û îca ev caşik hatin, ev caşik hatin pênc şeş roja me wan şer kir. Me û caşan şer kir, Xwedê hêla me negehîştê. Dibabewin û muderr'in û hemerin û selahê tiqîl ma nebûn, Xwedê ma ma gund berda. Ma gund berda 12 qesrî me xera kirin, malê me feciranin. Şebeke û Gola û Neênîa û ev Erebistanê vê jêrê hemî hemî han niharî caşka. Xwedê ma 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 hingî li ber xwe da hêla ma nera wan çêdikir. Risa Telqelê neçû terefê wan. Xwedê me gund berda. Em çûne ber Şerfedîn û terefê mirovên me hatin em em hilgirtin û birine Şemal. Xwedê me sê cara caşkê nan. Û Xwedê elhemdullah du sê meh tilifîn. Xwedê êk me ve nade got dor û piştê me êk me ve nade. Wele di xwarzî me ji tis'an tizna eskerî hawara me hatin. Lê we qet halê xwe me gelê zehmet dît. Çi wextê rê ve em hatine gundê xwe. Xwedê şebeke û ne'nî'a û gola hatine vê derê, Xwedê em neçane bal. Me got Xwedê eyb e ê bêxîret in em narine nik. Em rê rê girtî me nika em rê de xilas kin. Em qerêr qerêr kene qerêr de. Aileyê me li qerêr de bû me şerê xwe li vir kir. Aileyê me pişt me de bû me şerê xwe kir. Lê me nekira der me rawî me terka hemiyê da. Xwedê dewlet ke serkêşa me serrast nebû. Hemî xayîn bû. Dewlet hemî xayîn. Xwedê ji dûr qewet hat. Sucê Tirkiyeyê Kurda û Tirkiyeyê Kurda fermana me anî. Siûdî dijmin û Tirkiye dijmin û. Roja fermanê em li gund de bûn. Hetanî saet 9 10 em li gund de bûn. Yani me ne li ber li gund derkevin. Yani xelk hate ba me û xelk derbas bû, xelkê me qublet hat. Gana ba me gund e û em man meselen. Piştî piştî xelkê me herdan mefreq de hatine kuştin, hemî şehîd kirin, hemî meselen jin û keç û zaro birin û zilam kuştin remî kirin risas. Em li gund de hûn. Piştî wê mihawilê nû me gund berda. Piştî wê piştî xelkê herdan kuştin dor saet per nêzîkî rojava û min gund de bûn. Piştî rojava em nû me gund berda û me pişta gund de me noqta û girtin me cihê xwe zef kir mesela me ber xwe sekinîn me da mesela xelkê me û nasê me û gundê me û nekevne destê DAIŞ de. Bije piştî xelkê herdan hatine kuştin me nû gund berda û em çûna Van kelê me yî seraserî ma û em tê de man û mesela mihawele hatin yê DAIŞ bi mesela roja hatin yani saet nehî sibê dehî sibê mesela DAIŞ hate mefriqê herdan wê hingê pêşmergeyê tê de hûn qewatê pêşmerga piştî DAIŞ hat mesela misafa kîlometrekê di dwa doşka DAIŞ remî kir û qewatê pêşmerge sehebîn. Mesela ma gotin li ku ve çine got me seheb ne em hew mînin li vê derê. Em mecbûr û menî nikarin di gund ji mesela şarê re ji gund gund berdin em kene qerêj de mesela mihasir bûn gund û qerêj de. Taban tiştkî gelgê zehmet û yek êk were tiş axa te derîne ji gundê te derîne te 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 bîn te kuştinê te tu gêv destê wan de te kujina tu nizanî mesîrê te çi taban hileka dî ne û xêr tu mesela tu bikarî serahê hilgirî tu şerê xwe bikî ber xwe bisekinî difaa xwe û xelkê xwe û nasê xwe bikî. Belê mafrazê DAIŞ kene mifriqê herdana de ve xelkê herdan wextê gund berda vija ereba wan mesela rê li wan girt mesela xelk xelk ser mehwera wan bir vija nûberê gotin tiştik nîne bes piştî hingê xelkê herdan mafra kene mafrazê de hemî de hemî heciz kirin tê de piştî hemî heciz kirin jin û zarok û keç û birin û şebab û zilam û kuştin şar'ê de kuştin mifriqê herdan de. Yani we xwe dîtin wextê. Aha taban ma xwe dîtin mal mal vê derê fekiriyê û ma berê xwe dayê wextê kuştin ji me dît. Ja mesela nûberê erebê mintaqê wan û evê DAIŞ û mesela ew ketina mifreqa wan de ew mintaqa zef kirin aça gotin dewla îslamiye û tewar îslamiye ne. Bes piştî roja dî danê êvarî meselen retilgî DAIŞ'ê resmî hat hatin kene mintaqê de û ew xelk û girtin û hemî kuştin. Ew diş meselen elaqê Êzidiya û Ereba xelkê mintaqê wey berê eşairî wan gelgê îctîmaîyen gelgê nêzîkê ye ku meselen li yekî xweş hûn nasê yek hûn kirîvê yekî xûnê hûn vê dirê tesîra xwe ser wan hebû meselen. Gelgî erebê me mintaqê gone me wîn ser me û dewla îslamî ye û tiştik nîne û sewar in. Hedefa wan siqût pêşmerge ye û cêşê Iraqê ye meselen elemê spî rakin û tiştik ser Êzidiyan nîne. Bes bes ne weyî gotina wan derket piştî hemî ew kirin alem xapandin piştî hingê DAIŞ hat yê resmî hatin û xelk girtin û kuştin û keç birin û û malê alemê birin û û ferman hûn lê rakirin. Xwedê rojî gelê zehmet hûn rastî hem germ û havînê germ û hem şêvê sar û gelgê û xwarin û ew ne û av ne û yanî etatî kêm û metenê sel heywan heta ez bijim heta pênc roja şeş roja miqawema bû bi tir nebû ji ber mesela xwarin û av û ew nema xelkê me bi tir teibî ma nikarî mecbûr û misahibîn heta pîrê ewra û û ber şerfedî wan xelk û aile û xilas bûn û dîsa meselen gundiya û şebaba û yê bikar selehê hilgirit dîsa man hil ber şerfedîn man û hil pîriya wira man û her meselen her mefrezê wan hane gund jî meselen hane ser van kêla wan şer û pêre kirin heta tehrîrê jî. Merhela piştî DAIŞ hatî mesela mehwer piştî pêşmerge hatî vê dirê piştî mehwer em her mesela sala dîm zivirîn mesela em gohbel wan û Bes piştî mehwerê mifriqê herdan meşî ço qoblet em mubaşir hat kene gunde. Mesela bamhane gunde gunde mesela hemî fecerandî û hemî mal û êxistûn hemî şewitandûn û mesela me dîsa me karî wekî berên bijon kun û minazima wan deem kir û kidnê xurfa wan ava kir û pê de man. Yani ji gundê hinek şehîd bûn? A taban. Rehmetiyê Bapîra, rehmetiyê Şehîd Xelefa, Şehîd Celala, Şehîd İsmaîl û hevalê wî Zêdan bû. Ev yê tê de şehîd bûne û hem a fermanê de em hemî li vê derê hûn isbuê berî û hem piştî piştî ehdada min fedregê piştî rê hatî girtin dîsa her xelkê me mesela kurmamê me û birayê me û mamê me û li vê derê wextê şer kirin mesela wê hingê PKK ew hat û mesela ew ji hatine vê derê her hatin şer kirin van kêla wan de heta didoyî PKK ji gund de şehîd ketin. Keçik û kurgê wan û bes DAIŞ laşê wan bir renê xwe. Ê xwedê tişta tişta berî me neviya mesela me roja berî de me got û her me rojkê wezh xweş bû em gundê xwe tinê nehêlin û me dîsa vegerna. Me dîsa karîn vegerin û elhemdulillah wezh dîsê baş e û hêdî hêdî her yekî dest bi şixulê xwe kir û dest bi mala xwe kir û karî xwe cahiz bikit û bişixul ji xwe re û mala xwe ava kit û xaniyê xwe û li gundê xwe veger.